Pilên germî li Herêma Kurdistanê pir bilind bûne û jiyara awaran di nav kempan de aloz kiriye. Bi taybet zaro dan emran. Nebûna elektrîkê û avê jî kartêkirina xwe li ser tenduristiya zaroyan kiriye. Yanî îro halê me halekî xerab e. Zarokê me zarokê me yanî ji yek mehî bigire heta nikî du salî û sê salî îro li bê kehrebê de bawer bikî yanî tûşî nexweşiyê herî girantir dibê. Halê wan hûnî dibînin. Çadir yanî nemaye, mef'ûlê çadirê nemaye, çadir bi tir germê dikêşe yanî te'dê li zaroka dike. Yê dan emir bi tir te'dê lî dike. Xwedê wek hala min ji germa nade bin. Dinya germ e. Ev zarok hala hal jî tê. Ez e pîre jin im. Ez devra min ne li çadirê de dibê pa min şem'a. Em dişewitin. Çadirên me kevin wîne bîhn jî tê, bîhn ketiyê tê. Xwedê wek hala kirm ketîne berda. Xwedê wek hala devreke me nabê. Wesax li van qada zehbe nayên wesaxê nabin. Avekê me av nîne. Rojê hemû ser avê şer e. Û ne kehreb heye û ne av heye û em em li van çadir kadeyne û germ e em dibax li ba xwe de vî têxin û û ne muberîde ye û ne kehreba û kehrebe kêm e û ava kêm e û. Her werzekê salê pêdiviyên xwe yên taybet hene bo kempên awaran. Da bizanîn di vê germa havînê de Rêveberiya Kempa Şar ya ta çi re de amadekarî kirîne ji bo baştirkirina rewşa awaran û parastina tenduristiya zaroyan. Werz têne guhorîn taybetî werz zivistanê werzê havînê êş êş gelek mişet bin taybetî ser zarok hebêt ku şanên wan ên xoragiriyê kêmtir bin ku zarok e. Ev tewêjer zor zor û hesas e. Piştî werzê kem germê dest pê kirî gelek nexweşiyê îshalê û nexweşiyê dî peyda bû nava kempê de. Gunokê wez'ê kerebê gelek gelekê baş e. Danê nîvro têt saet 12 ta saet 5 êvarî bi şevê jî 8 saeta kereb serek heye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.